Dengek ji wargehê dûr tê. Her kes meraq dike gelo çi deng e. Çi qêrîna ku di asîmanên welat da deng vedide û laşê mirov dilerizîne. Erê guhdarvan, ev dengê jinên ku li hemberî koletî û bêrûmetiyê serî rakirin û tekoşîna mirovî û parastina rûmetê dan meşandin. Hevrê Arîn Mîrkan a ku bû remza fedayîtî û wêrektî, wê jî weke her jineke şoreşger cihê xwe di nava rûpelên dîrokê de girt. Hevrê Arîn a ji quntarê Çiyayên Kurmênc di sala 1992 de li bajarê Efrînê çavên xwe li jiyanê vedike. Di nava malbateke welatparêz de mezin dibe û bi rihê welatperwerî dibe evîndara welatê xwe. Hevrê Arîn di sala 2007 de doza azadiyê nas dike û bi naskirina xwe di refên azadiyê de cih digire. Hevrê Arîn xwe di fikir û felsefeya azadiya jin de kûr dike û dibe kesayeteke xwedî cewheriyeke fedayî. sala 2014 de warê Resen Kobanê rastî êrîşên çeteyên DAIŞ'ê hat û ala tarîtiyê lê dihat ferzkirin. Lê ev yek bi saya qehremanên welat pêk nehat. Hevrê Arîn weke her şervaneke dilsoz berê xwe dide Kobanê û şerê parastina rûmetê û axê dike. Li hemberî hemû zorbetiyên ku dihat jiyîn, hevrê Arîn bi vîn û dilwêrekî disekine û bi sekna xwe yê fedayî dibe henesaya berxwedanê. Te heval şervan pirs kir ku vana kî ne? Em got heval in DAIŞ e, got ez nizanim got em got hus em hêdî kam hev daxê. Got hus be. Min da poş xwe awa ya, ez sekinîm wisa, min got guhdar ke, guhdar ke rastî min jî net neke. Ne te pê neçûyî, nêzîkî wan neçûyî yanî bes te wana guhdarî kir. Na na ew wisa ro sekinî ne. Ewna. Ma bîna min û vê hevalî dane ha. Em wisa ber dîwa dûr. Mesafe çiqas e? Xuda Di mîtro. Sê metre çar metre bû. Ez li ber ew ez rûniştî me. Ewna çar bûne. Ew jî şîpiyan e. Ew şîpin ez xwe rûniştî bû ew min nabîne ama ez wan dibînim. Ewna çar bûne. Ewna wan nabîne. Ewna min nabîne lê feqet ez wan dibînim. Vêga ez rûniştî me ber kevir. Ew ketibûn malê de. Vêga ew gund nas nake. Derdorê dixwazin meyze bikin ka heval hene nîne. Em ji wan rehet hereket. Dema rehet hereket kir min got wekî heval in e. Çima rehet hereket dike? Mesela min got DAIŞ bê ê xwe bike. Mesela min ferq kir kî nenaskirina wan ê gund e wisa hereket dike. Nizanin. Min got heval wan jî got Allahu Ekber. Got Allahu Ekber min fêm kir ata zata DAIŞ e. Me terame kir wela hatin kuştin ata. Piranê şerê wan çi ye we? Şerê psîkolojî ye. Şerê teknîkê ye. Mesela bi hewanê xwe, bi silehên xwe giran tên ser min. Wanê em bêjin silehê xwe giran lê dide, lê dide, lê dide hani zata xanî hemû zû xira Nefsî ew e, nefsî cî. Erê zata ne giştî şera de jî wisa ye. Ji giştî gunda de ji tazê teknîkê şera wan çi ye? Silehê xwe giran dest pê dike. Lê dide, lê dide, lê dide pişt re jî êvarî zata disa her derdorê te xira dike, pişt re nika tên ser te. Ema ne wisa em bêjin dêyek werine ser te sînge bi sîng şerekî welê nayê kirin. Pişt re tên ser te. Li şerê konê teknîkê ye. Min heqê xwe nadine bi wexta rastî jî behsa wê şerê dike. Hinekî minekî giran tê bi rastî jî minekî mirov heqê xwe jî nabîne li ser wê şerê bi wexta. Lê heqet gerçekten berxwedaniyekî pir mezin e. Di sala 2014 de hevrê Arîn bi armanca ku jiyaneke nû biafirîne, bedena xwe di dil û mêjiyê tarîkê de diteqîne. Bi çalakiya xwe yê fedayî rûreşiyê hildiweşîne û tevlî pakrewanên nemiran dibe. Sond û qesema hevrêyên wê ew e ku bi rihê Arîn û Rêvana xeleka azadiyê berfireh bikin û ala serkeftinê bilind bikin.